Li ser navê Komîta Çalakiya ji bo hemû gelên me yê welatparêz Herêma Cezîrê em rêza çalakiyê ji bo şermezarkirina 15 Sibatê em radigihînin. Li hemû bajarên me wê meşê girsayî werine çêkirin. Li Dêrikê, Girkê Legê, Çilaxa û li Qamişlo her wiha li Hesekê û Dirbêsiyê tê meşandin. Ji bo ku em bikaribin vê bêdengiyê bidine şikandin. Ji bo ku em bikaribin wefedariya xwe bi Rêber Apo re bidine diyarkirin em dixwazin ku wek her sal ku çawa bi girsayî gel diherikê qadan dîsanê jî em bikaribin em hemû rengên pêkhateyên heyîn, hemû zimanan bi hemû rêxistinên heyî berê xwe bide qada meşê û em bikaribin bi dengekî, bi helwestekî em bikaribin wê bêdengiyê bidine şikandin. Em hemû gelê xwe vedixwînin ku biherikine qadan, li Dêrikê, li Girkê Legê, her wiha li Qamişlo û li Hesekê û Dirbêsiyê têne meşandin û li Tirhemîsê. Herêmê Cezîrê bi hemû pêkhateyên xwe, partiyên xwe û rêxistinên heyîn gereke her kesek di mala de nemînê ku em bikaribin wê bêdengiyê bidine şikandin û em helwestê xwe bidine bikine yek û em bikaribin ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo dengê xwe û helwestê xwe bikine yek.